Bibî xwedî parçeka erdî û cihê yariyê zaroka xewneka tevaya Ustraliyan e. Lê malbata Hemlîko ku penaberên Sûrî ne bi tenê dixwazin li cihekê bo dema çend mehan bimînin, niha ew di xaniyekê de dijîn li rojavaya Sydney. I live in Australia now. Ez niha li Ustralya dijîm. Min pênc salan de pênc caran mala xwe guhart. Ev e gelek zehmet e bo min û bo zaroka û bo dibistana wan. Nêçîrvan yê deh salî û Can yê neh salî fêr bûn di her salekê de rengên cil û bergên xwe yên dibistanê biguherin. Wan pê nexweş e di her salekê de bibine xwendkarên nû. I don't want to leave 'cause like I. Min nevêt ez bar bikim. Ev e ji cihê dî baştir e. Min hevalên baştir hene. Dayika Nêçîrvan û Canî nikare çi misogeriyan bidet. Li dîvgeran bo kiriyeka erzan bi wata jiyaneka nebinecih dêt. He say I want to go to my school, no new school. Ew dibêjît ez dixwazim biçime xwendingeha xwe neyêkanî. Ew yê nerehet e. Lê bo min zehmet e divêt ez careka dî daxwaza guhartina xanî bikem. Ji ber giraniya kiriya xaniyan ev malbate herdem vediguhêzit. Ev e çêdibit li dema xwedan dahatên kêm pitir ji sê hisedê ji diravê xwe yê heftiyane bo kiriyê xanî xerc dikin. When new arrival come to Australia or refugee. Li dema nû hat yan penaber digehne Astralya, xwedanê xaniyan girêbestan bo şeş mehan çêdikin, ji ber ku bawerî bi dahatê wan nahête kirin. Bo zor kesan ew ê nikarin kiriya xaniyê xwe peyda bikin programê alîkariya hikûmetê çareserî ye. Pitir ji 60,000 kes di lîsta programê akincîkirina wîlayeta New South Wales de ne. Piştî pênc salan xaniyek bi destê vê malbatê dikevit. I live and I didn't change. Ez hîvî dikem careka dî ez cihê xwe neguhorim. Karmenda Alîkariya Civakî Mervete Terzî penaberan li ser sîstemê bicihbûnê fêr dikit û dibêjit xanî nîşana akincîbûnê ye li Ustralya. So if if I live in a area. Eger ez li cihekî bijîm ez fêrî deverê dibim, ez fêrî civakî dibim, fêrê dibîte welatê min. Li gor raporta Western Sydney Community Forum sê sedê ji xelkê devera Rojava ya Sydney ji ber bihayê giran yê kiriya xaniyan dinalin û koçber ew ên alîkariya hikûmetê werdigirin dikevine ber ziyana here mezin.